Merhaba hevalên hêja. Em ê îro ji pirtûka Firat Cevherî gotinên navdaran bixwînin. Çend gotinan em ê bixwînin. Ka em dest pê bikin. Eflatun çi gotiye? Pîrîtî tenêtî ye. Pîrîtî yani galbûn, ixtiyarbûn, tenêtî ye. Seneca çi gotiye? Berî ez qal bibim min jiyanekî baş dixwast. Piştî ez qal bûm jî ez mirinekî baş dixwazim. Berî ez qal bibim min jiyanekî baş dixwast. Piştî ez qal bûm jî ez mirinekî baş dixwazim. Lord Byron gotiye ku ez di nava van de bûm, lê ez ne ji van bûm. Ez di nava van de bûm, lê ez ne ji van bûm. Montaigne gotiye mirov çi bixwaze dikare bike. Mirov çi bixwaze dikare bike. Qermîçok ne di dilê mirov de, di eyniya mirov de çêdibin, ji ber ku ruh qet pîr nabe. Qermîçok ne di dilê mirov de, di eyniya mirov de çêdibin, ji ber ku ruh qet pîr nabe. Yê ku carekê derevan bike, dikare carekî din jî bike. Yê ku carekê derevan bike, dikare carekî din jî bike. Mirovên derewîn pir sondan dixwin. Mirovên derewîn pir sondan dixwin. Hêvî tune bûya, jiyan jî çêne dibû. Hêvî tune bûya, jiyan jî çêne dibû. Ji bo karên ku tu nikarî bikî, ji kesî re sozan mede. Ji bo karên ku tu nikarî bikî, ji kesî re sozan mede. Yê ku şerefa xwe winda bike, tiştekî din ku ew winda bike namîne. Yê ku şerefa xwe winda bike, tiştekî din ku ew winda bike namîne. Sir nayê veşartin. Sir nayê veşartin. Ji bo ku mirov bipirse, divê mirov berê hîn bibe. Ji bo ku mirov bipirse, divê mirov berê hîn bibe. Welatê hunermendên mezin tune ye. Welatê hunermendên mezin tune ye. Pere di pêş de dimeşe û ji mirovan re hemû riyan vedike. Pere di pêş de dimeşe û ji mirovan re hemû riyan vedike. Mûyekî porê jinekê ji sed cotga baştir dikişîne. Mûyekî porê jinekê ji sed cotga baştir dikişîne. Yê ku peyayekî bipesînîne, mîna ku vî bifetisîne. Yê ku peyayekî bipesînîne, mîna ku vî bifetisîne. Mirinek bi şeref, ji jiyanekî bêşeref çêtir e. Mirinek bi şeref, ji jiyanekî bêşeref çêtir e. Pêşî pirtûkên baş bixwînin an na, ji bo xwandina pirtûkan tu hevesa we namîne. Pêşî pirtûkên baş bixwînin an na, ji bo xwandina pirtûkan tu hevesa we namîne. Bihar keçek ciwan havîn dayikek, payîz jinebiyek, zivistan jî dê mariyek e. Bihar keçek ciwan havîn dayikek, payîz jinebiyek, zivistan jî dê mariyek e. Mirov tenê gava ku hez dike xerabiyê nake. Mirov tenê gava ku hez dike xerabiyê nake.